Pira Xanî yan Pira Metatî, ew pir bî ya ku babetê wê dengvedaneka mezin dûr xwe ve înatî, ji ber ku demekê dirêj û kujmekê mezin yê parey lê hatiye mezaxtin û her dîsan ev proje tûşî şikestinê bûy. Evro ev proje hate vekirin û hewlatî jî dixwazin kar bi kesên taybetmend bihête dan da projeyên bi vî rengî dubare nebine ve. Daxwaza min ji hikûmetê êdî şolê tosa nekin. Bidin mirovêt emîn, destê wan baş, yanî xudan zemîr, xudan judan, bila ew şolê tosa bikin, ne hema heçî hat, here tu çêke. Ê belkê ne şolê wî ye xwe pê dikitin. Dibîntin ser çî? Ser yanî muhendiza. Eger muhendiz mezbît bin û fikra yanî êdî bikin, şolê xirab çê nabitê. Tiştê esas yanî wek dibên dilê te nebite waswas. Xwedê daxwaz me ew e lazim e her kesê cihê xwe bit bizanit. Mihendis yê mihendis bit yê zana bit ne yekî nezan bit bêt eve dê xisaretê li her hikûmetê jî kir û hewlatiya jî kir. Eve şimêj ev ev cisre vêre heta çêbûyî. Berê hîngê yê dibû 8 milyon dolar lê serf kirin belaş çû. Rojnamevanek jî dibêjtin ev proje cihê şehmizariyê ye. Lewma ji bêdengî hate vekirin. Dixwaztin babetê vê pirê nehête bêdengkirin. Heta ku kesên kemtirxem bihêne sizadan û qerebûya ziyanan jî bihête dan. Reîsê Piraxanî şermizariyeke hinda mezin bî. Dema bi domeyî cihatî berpirsê vê bajarê amade nebîn ji ber wê şermizariyê ev ê pirê vekir. Ji ber hindê rast e Piraxanî bi domeyek hat lê keysê Piraxanî bi domeyek nehatiye. Pêdivî ev keyse nehête berzekirin. 10 milyon dolarên vî bajarê kî ve çûne ku demekê de jî pitirî sê salan e xelk ketiye ezabeke dijwar de. Ji ber hindê jî pêdiviya kar ser keysê Piraxanî bête kirin. Bêdeng nemînitin bo çendê kesê kemterxem şikestina vê projeyê carekê de bête sizadan. Me gelek bi zava wergirtina daxuyaniya Serokê Şarewaniya Zaxo kir. Lê amade nebî lêdwanê bidin. Lê torên civakî de dilgiraniya xwe ji vî projeyê diyar kirbî. Bi gotineka mezinan ku bila nan bi nanpêjan bête dan, dananekê diris bi dest ve bêtin. Bi borîna zêdetirî sê salan û mezaxtina 10 milyon dolaran, li dawiyê Pira xanî bi dawî hat. Lê çîroka vê pirê di dilê xelkê Zaxo de her bi zindî dimîntin. Çunke mezaxtinên vê pirê pênc pirên bi vî rengî dal bajarê Zaxoyê ne dirist kirin. Rehat Omer, Kurdisat News, Zaxo.